Temaşevanên birêz vedigerin mijara gefên Tirkiyê derbarê encamdana operasyonekê bo ser navçeyên Bakurê Sûriyê ku Encûmena Asayişa Netewî ya Tirkiyê biryara encamdana operasyonekê daye. Her wiha xwenîşandana ku doh li Kobanê hat encamdan hevdemî gefên Tirkiyê ku tê de daxwaza serbestberdana Ocalan dikin û bahaneyan dixin destê Tirkiyê da ku êrîşî navçeyên Kurdî bikin. Vê babetê li gel mêvanê xwe Newaf Reşîd endamê Nûneratiya Herêma Kurdistanê ya ENKS'ê gotûbêj dikim. Niha bi awayekî rasterast te bilme bibirêz Newaf hevdema te baş be. Dem baştir, spas. Silav û rêz ji bo te û ji bo hemû Birêz Newaf eger tu dengê min dibihîze. Belê. Baş, deng baş tê. Birêz Newaf em ê ji biryara Encûmena Asayîşa Netewî ya Tirkiyê dest pê bikin. Doh civiya biryara encamdana operasyonek leşkerî bo ser navçeyên Bakurê Sûriyê da. Destpêkê di şirovaya te li ser dixwazim bizanibim û gefên Tirkiyê li ser encamdana vê operasyonê. Belê. Ji xwe ev operasyonê Tirkiya weke zincîrê ye ji hev nabe qetê destpêka danûstandin di navbera Emrîka û Tirka de çêbû ji bo dûrbûna çekdarên PKK'ê PYD li ser sînor 32 kîlometr wê demê wextanî ku Qesed û PYD qebûl nekir ji xeyrî zêdeyî 5 kîlometr li gorî rêkeftina Adana bi nizama Sûriyê re di wê demê de Emrîkiya got ji Encûmena Niştîmanî Kurdî re jî got û ji PYD re jî got got em nikarin we biparêzin ji ber ku heger hûn dûr bikevin wê mesela proja aramiyê li ser sê qonaxa em ê bi cî bi cî bikin proja aramiyê ji bo xelk vegerin cihê xwe ji bo kes nêzîkî wan nebe. Mixabin qebûl nekirin û her wextî jî her wextî bahane bi cî bi cî dikirin ji bo Tirkiye ji bo Tirkiye derbas bibe ka çawa derbas bû Efrînê, derbas Serêkaniyê, derbasî Girê Spî bû. Em nabêjin dewleta Tirkiye heger ev bahane hebana ya derbas bana derbas nebûbana bes em karin bibêjin yek sedemê derbaskirina wan hebûna PKK û xwepêşindanê wan û gefê wan û her wextî jî dirûşm û şiaratê wan dijî Tirkiye û dewleta Tirkiye wek dewletek cîran evaya ne ji ber xwe de tê xizmeta dewleta Îranê dikin yekem û nemaze jî di vê qonaxa anha. Di vê qonaxa anha de ez hez dikim tiştekî bibêjim. Di vê qonaxa anha de paş şerê Rûsya û Ukrayna, Rûsya cihê xwe vala dike di navça Sûriya de. Ew cî valekirina ku vala dike dewsa wê ê dadigirê Îranî dadigirin. Îran ne bes metirsiyê li ser Tirkiya çêdike, metirsiyê li ser hemû sînorê hewbeş bi dewleta Sûriya û nemaze dewletên Kendava Xelîc û ê Urdunê û hetanî Îsraîl metirsiyê ji war çêdike. Birêz yanî bi nerîna te kêşeya Tirkiye ne li gel tevgera Kurdî ye? Baş ez bes vê got Belê. Birêz yanî li gor axaftina te kêşeya Tirkiye ne li gel tevgera Kurdî ye li gel PKK û baskên wê ye ku PKK yan jî PYD, QSD bahaneyên bihêz dixe destê Tirkiye da ku êrişî navçeyên Kurdî bike. Wekû mînak eger em bêjin do xwenîşandanek mezin li Kobanê çêbû. Eynî ew e. Ê min ez dibêjim ji xwe anha xwepêşandana anha ku li Kobanê çêdibe di du biryara wan û a encûmena wan î esayîşî a parastinî gotiye îro xwepêşandana çêdike û rism û sûretê Oclan derdixînin ewaya xizmetê ji Êranê re dikin ji bo xatirê hinekî ev tiştê ku anha Êran dike û bûye cihê gengeşê ba dewletan Urdun behs dike, dewletê Kendava Xelîcî behs dikin, Îsraîl behs dike. Emrîka behs dike, hemû dewletan behs dike ji ber ku dewleta herî tirs li ser heye bimîne di navça Sûriya de dewleta Êran e. Dewleta Êran ebeden qebûl nake cîkî aram hebe, her wextî dixwaze tişt hebe û edewatê wê yek ji edewatê wê pkk ye, pkk ye. Mewdûê Tirkiya ji bo xelk ne fehm nekin weke ino êma em berevaniyê di ber Tirkiya de dikin. Dewleta Tirkiya ev salê wêna cîranê Sûriyeyê rojkî êrîşî Efrîn û deverê din nekiriye. Ew rêkeftina di navbera wan de ji bo meseleyê sînor 5 kîlometr bû zêdeyî wan 5 kîlometra çênebûye. Îro roj wextê derbas dibe Efrînê û Girê Spî û Serê Kaniyê û ana Kobanê jî dixê bin gefê xwe de. Dîtinê me de evaya pîlaneke hetanî ku ji xwe dewlet hetanî qebûl nekin Tirk nikarin derbas bibin û heta derbas bibin jî mewdûê guhertina neqşa vê deverê ne biryara dewletekî tê Tirkiya tê ya dewleteke dî tê biryara ka çawa ev neqşa ku çêbûye divê Devera hanê de dewletê mezin danîne wê wê çaxê jî bes îro roj derbas dibe bin bahanê hebûna vana û ji xwe ji xwe li ser li ser axaftina li ser axaftina tezê bisekinin çareseriya Sûriyê. Birêz yan li ser axaftina tezê bisekim li ser heta çi radeyekê eger heye ku Tirkiye vê operasyonê encam bide. Ez ê vegerim daxuyaniya Berdevkê Wezareta Derve ya Amerîka Ned Price Ragihand ku peywendiyên me li gel Tirkiyê berdewam li gel hikûmeta Tirkiyê derbarî avakirina deverek ewleh li ser sînorê Tirkiyê bi Sûriyê re. Yanî peywendî di navbera wan de heye heta niha jî berdewam dike. Dema ku Encûmena Esayîşa Netewiya Tirkiyê biryara encamdanê bide ev çi wateyek jêr heye? Gelo glopa kesk ji Amerîka wergirtiye heta ku vê biryarê dide? Ê min ez dibêjim ku Tirkiye tu carî jî Efrîn jî wiha bû di bin erêkirina û tewafuqata û carekî cara li ser ragihandinê Îlham Xanim got got bi tewafuqa diwelî Efrîn çû û ew hetanî pkk bi xwe jî hewbeş bû tê de heger ne Êran bê mubaşir ewana Em dayrek wek dibêjin ew ji bedêla Êraniya tê de hewbeş bûn, rejîma Sûrî tê de bû, Emrîkî tê de bûn. Tu carî Tirkiya ji tena xwe derbasî operasyona bi cî bi cî nake heger erê nestînê. Ew erê hanê girêdayî ye bi hinek teşwiyat ve di nerîna min de. Mewdûê Finlenda û Swêd û derbaskirina wan di Hevbendiya NATO de mewdûê Okranya, şerê Okranya û Rûsya gelek mesail hene di warê teswiyê de ne. Hêviya me ew e Emrîka negihê û teswiyakî berjewendiyê neyên girêdan bi razîkirina Tirkiya ku Tirkiya derbas bibe û helle wê Tirkiya derbas bibe ji ber ku Êran dixwaze Tirkiya derbas bibe û evana jî Amade ne û hazir in ji bo pîlana Êraniya jî bimeşê li gel nîzamê û xeta xwe ya. Yanî egerek mezin heye ew rêkeftinên ku di navbera welatên zilhêz de yanî piştî êrîşa Tirkiye bo ser Serêkaniyê û Girê Spî ji xwe te jî te anî ziman destpêkê de rêkeftinek Tirkî Rûsî rêkeftinek Tirkî Amerîkî hat encamdan. Yani gor nerîna te di dema bê de wê ev rêkeftin têkevin warê cîkirinê de. Baş. Heta ku Ê min ez dibêjim evana heger berjewendiyê Amerîkiya tê de hebin û bixwaze de emrê xwe dirêjtir bike û îşê wê bi qesed û mesed û pkk nemabe wê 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 erê bike. Birêz Newaf yanî bijarde çi ne, xeyara çi ne heta ku rêgirî li encamdana vê operasyona Tirkî ya leşkerî were kirin eger ev biryar ket warê bicîkirinê de û dest bi Wala ê min ez dibêjim ji xwe a yekem gerek îcarê kes nema bimînê ev xelkê ku bûne dû vê menzûma xerab vê rêxistina gelkî xerab çêbûye ji bo tinebûna Kurdistanê li her derî li Şingalê li Badînan li Başûr li Rojhilat û ji xwe roj bakur ji xwe hedis wela herec bi sedê gunda teslîmî wan kirin û nîvê vî miletî kirin. Anha dawiya wê tîne gerek ev xelkê hanê wek pez derketine, gerek ji xwe re bipirsin bêjin ji bo çi ev derketina me di vî wextê anha de gefê Tirkiya ji ber Abdullah Oclan e û ji ber hebûna pkk ye û em îro derdikevin em dibêjin ha ha ba em li vir in û de îcar were ji bo xatirê derbas bibe. Li aliyê din tê xwestin di hemû wara de Emrîkî bên dîtin, dewletên zilhêz bên dîtin, heta kîja deverê wê vî wez'ê hanê yanî nebûye tu cara de nebûye şerekî ne şerî de û ne tiştekî de wela ji ber ku tenzîmek heye û dewletek mintiqakî kamil dagir bike û hîna ew dewlet mewcûd e û hîna reîsê wê heye û hîna birlemanê wê heye û hîna wizareta wê heye. Yanî gerek bi rastî jî baş mesûliya koma navdewletî ye, mesûliya Amerîkiya ye, mesûliya Rûsa ye. Gerek hedek jê re bê danîn, heta kîja deverê wê bê sekinandin. Berjewendiyê van dewleta, ji xwe berjewendiyê dewleta hetanî bi cî bi cî nebê. Çareserî ji Sûrî re tune, çareseriya Sûriya sekiniye li ser li hevhatina van dewletê ku bûne destpêka wê di navça Sûriya de bûne xwedî bandor û xwedî rol û hinek ji bedêla wan şerî dikin, heger Tirkiya bê, heger Rûsya bê, heger Emrîka bê, heger û ser na zêdeyî wan hemûa jî dewleta Îsraîlê. Belê, endamê Nûneratiya Herêma Kurdistanê ya ENKSê Birêz Newaf Reşîd îro ti mêvanê me bû li ser vê mijarê. Gelekî spasiya te dikim.